Sîpan derbareyê derezînka Îbrahîm Xelîl ku ev heyama zêdetir ji 15 rojan ew derezînka hatiye girtin û çi kartêkirin kiriye li ser aborê Duhokê bi awayekê taybet û bi awayekê giştî çi kartêkirin heye li ser Herêma Kurdistanê? Belê hekar li deriyê Îbrahîm Xelîl pitir ji 2000 otombîlên barhelgir li cada serekiya Îbrahîm Xelîl vemayne û ev jî bûye hokara wê yekê ku hin kerestên pêtiviyên ji Iraqê ku diçin bo welatê Tirkiye her wesa li dergiyê Xabor jî bi hezaran otombîl li wê deriyê mayne wek weberhêner yan ku ew kesên xawen kompanî amajê bi wê yekin. Zorbeya wan otombîlên barhelgir ew ên ku li deriyê Xabor ku dixwazin bihên nava başûrê Kurdistanê. Kerestên spiyatî digel de ne her wesa kerestên goşt her wesa mirîş ew kerestên ku pêtivî bi befirgira hene. Bo mayê pitir ji 15 rojan li wê derwazê may. Serarê wê yekê ku hin ji wan otombêla beriya hindî jî bi çend rojan li wê derwazê mabûn û çaverê vebûna wê rêkê dikin ku heta ku sira bigihe wan û bişên derbas bibin. Lewra ew amaje bi wê yekê dikin ku zerer û ziyanên mezin bi wan ketine di heyama van 15 roja de. Serarê wê yekê Li bazarê Başûrê Kurdistanê jî bi taybet li Duhokê giranbûna bihayê kelûpelên Tirkî dihêt rojevê li gorî gotina aborînasa çunkî di vî demî de daxwazî li ser hin kerestan heye ku rojane ji welatê Tirkiye dihatin û bi taybet ewan keresteyên ku mêjûya wan a demkurt di vî demî de ew kereste nahên bedîkirin li bajarê Duhokê û li nava bazarê nahê saxkirin lewra Egera wê yekê heye li gorî gotinên aborînasa ku şîkara vî barûdoxê dikin, eger deriyê sinorî yê Îbrahîm Xelîl berdewam be li ser daxistina wê renge karîgeriyeka berçav li ser bazarê parêzgeha Duhokê jî hebît. Belê Sipan derbareyê rolê saziyên çavdêrîkirina bazaran heye ku tişt kelûpel yê Tirkî li nava bazara nehête bilindkirin. Aya wan rolek heye heye ku rêgiriyê bigirin ev kelûpele zêdetir bê nezdekir? Belê zorbeya wan kelûpelên ku li nava bazarê tên firotin ji bal çavdêriya bazirganê bi taybet kelûpelên ku rojan wek ku zerzewat û keskatîne bihayek ji bo wan tê danên û li gor wî bihayê dihê firotin. Lê wek ku diyar bazarê Kurdistan bi bazarê azad dihête nasî lewra firotina evan kelûpela ji renge gîrobûna vekirina vî derwaza sinorî karîgeriyeke berçav hebît û her bazirganek jî li gorî xasta xwe van kelûpela bifiroşît. Bi taybet ev kelûpelên ku ji welatê Tirkiye dihên wekû diyar jî zorbeya pêdawîstiyên jiyana rojane, kelûpelên rojane her wesa pêdawîstiyên diyên navmalê Belê zor spas bo nûçeganê NRT Sîpan Amedî ku bi awayekî rasta xwe li dokê me re bû. Zor spas bo van.